دمخوش تماشاوان چارپل مدیا روژا پر و خوش به سر ناو مالبات چارپل مدیا سلاو و رزگرتنی خوش و همی تماشاوان چارپل مدیا را پیشکش کم از جویدارم روژ نو خوش بن پیشتراش هوا به هیوی انگشت بن اما فی هفته جی صحبت اخویا هفته پیشکشی و بکن نصیر سلاو اکیجی لتماشاوان خوب بکن و برنامه خواهم سپاسداری ji bo Çarpel Medya û silavên germ ji bo temaşevanên hêja. Gel temaşavanên hêja vê hefteyê jî gelek bûyer û gengeşên nû hene hem li herêma me hem li seranserê dinyayê hene. Lê bêguman ev rojhilata navîn kelekela wê û ewa wê hêjî pêşeroja wê van guftûgoyên ku dikirin heya niha encamê wê gelek zelal nenin. Lê bandora wan bêguman li ser têkoşîna neteweyî ya Kurd û Kurdistanê jî heye, li ser tevgera Kurd li her çarperçê Kurdistanê heye, li Bakur jî heye. Lê li Kurdistana Bakur gengeşeya herî germ aliyekî di nava Kurda da erênî û neyêniya xwe xebatên tevger û ew ên hem karên hevbeş û hem jî xebatên ku derxistina partiyekî ku Kurdistaniyan hemêz bike û partiyên berfire gelek aliya ve xebatên li ser vî awayî hene. Vê hefta pêşiya me jî di wê çerçevê de civînekî taybet li Diyarbekirê jî çêdibe. Ji aliyê dema nova tê organize kirin lê beşdarê ewa wê dora 600 kesî gazî kirine. Lê neveroka mêvana û ewa wê ez bi tevahî tabî nizanim diyar nehatiye diyarkirinê. Em hêvîdarin geşbînin ku gavekî ber bi pêş ve jê derkeve. Ji aliyê dinê guftûgoyên Tirkiye, hikûmeta Tirkiye û derdorên PKK ya jî Dem Partiye û wî alî ve jî her yekê dixwaze ku aliyê xwe bide bawerkirin ku aliyê tika ku didin bawerkirin tu danûsandin tune, tu bazar tune, tu tiştekî tune û her tim jî tînin zaman Tirkiyeke bê teror, pêşerojeke bê teror û yekîtiya alê, yekîtiya dewletê, yekîtiya netewê, yekîtiya ziman, yekîtiya çi, yekîtî. Derva wê tiştekî netune û em ê Tirkiye pêşkeve wê pêş dare. Li aliyê Dem Partiye wê derdorê jî ketine nava helle bolekî ku ew ê bikin. Derdora xwe îxna bikin. Erê guftûgo wiha ya lê binî de bazar heye. Her tim ew jî bi devkî dibêjin tu bazarekî tune me otonom bixwesta me zelal bixwesta û em partiya Tirkiye ne û Tirkiyeke demokratîk û ew ê em dixwazin lê binî da nava Kurda xwe bi xwe wextê bi derdorê re rûdinin her tim ew ê dibêjin binî de bazar heye, binî de tiştî nû heye, gelek tiştî nûjen hene ku ev nayên eşkera hene. Ew jî dixwazin aliyê xwe ew bikin. Lê divê meselê de birasî serê Kurda bi gelemperî tevlî hebe rewş bi çavê diçe bira bibe. Lê bêguman dawîhanîna çekan, dawîhanîna şer en hindik danûsandinên civakê de guftûgoya warê siyasî de tevgerên siyasî de em bawer dikin wê rehetiyekê gavekî firayî bîne ku her kesê li gorî bîr û rayê xwe, bîr û baweriyê xwe karibe piçekî asantir tev bigere. Lê metirsiyekî dinê jî heye. Yani dewlet ji ber ku derdora PKK û ew ê li ji bo Tirkiye do jî tiştekî nedixwestin, îro jî tiştekî naxwazin. Ji ber ku tiştekî naxwazin Kurdên ku Kurdistanî ne û doza mafên neteweyî civakî dikin en hindik struktûrekî siyasî ji bo Kurdistanê dixwazin, xwe rêvebirnê dixwazin, statûyekî pêşketê piçekî dixwazin dikare ku demê pêş de êrişên dijwar werin ser wan jî lazim e em Kurd di wî warîda jî piçekî amade bin, hazir bin. Kesê ku dozekî giran bide pêşiya xwe
lazım ev astengi u êrişa jî li ber çav bigre aktif be û ev rewşa hanê jî bêtir karekî xebatekî dijwartir dixe pêşiya Kurdistaniyan. Lazim e Kurdistanê piçekî ji dereng nemînin. Kar û xebatê me ya beş piçekî dereng dimînin. Yani di wî warê de meriv piçekî dilgiran e. Evî dike ku alî Kurd û Kurdistanê piçekî aktiftir bin. Nesîr divan vara da tiştên li ber te. Yani gelek spas da tiştê xweş got bêguman te lê te navê ew destpêka nû te xelet got dixwazim wêya serrast bikim bi îzna te destpêka nûyî ne demanûyî ev ê civîna ku wê bive destpêka nû bû dervî wê bi amî jî bazariyek heye ez bazariyekî pir vekirî dibînim pir bi eşkereyî bazariyek heye her du alî jî bi amî rast nabêjin hem aliyê PKK rast nabêje hem aliyê dewletê rast nabêjin vedişêrin vê meselê lê bazariyekî esasî heye ev bazarî di beyanê her du alîya jî de pir bi zelalî derketin holê ku bazariyek heye û li ser vê bazariyê jî li hev kirin ev bazarî çi ye gelekî giring e heger bazarî tune baya bi amî wê Abdullah Öcalan ew ê gelek tişt negotanaye wê li ser tenê rawestandina şer û fesexkirina PKK'yê wê rawestiye ya lê ew beyana Abdullah Öcalan û dur kongreya PKK encamên wê rê didin ku bi dewlet û PKK bi hev re di nava bazariyekê de ne û li hev kirine ev li hevkirin jî di beyana her du alîya jî de xuya dike li ser pirsa Kurd û Kurdistanê li hev kirine ev çi ye Abdullah Öcalan dibêje ne dewletekî serbixwe ne federasyon ne konfederasyon ne xweserî û ne jî mafê kültüralîst yani bi her awayî li hev kirin ku evan tiştan neyên xwestin mesela di her axaftina berdevkên demê de dem partiyê de û heyeta İmralî bi xwe wan jî digotin heta Sırrı Önder got yanî li ser namûs û şerefa xwe sûnd xwar got ku tu bazarî tu neyî yani bazarîkî wiha çê nebûye baş e ev ne bazariyê de ev çi ye heger ne bazarî bi ji bo çi wê Abdullah Öcalan ji bo çi wê PKK van daxwazên nerewa dijî daxwazên milletê Kurd ji bo çi wê di beyanê xwe di belav bikin ji bo çi ew ê wan li ser van tişta bi esrar bisekinin û bêjin na em tu tiştekî naxwazin ev lihevkirinekî zelal e û eşkereyê divê raya giştî vêya bizanibin vana tiştekî naxwazin heger yani didin însafa dewletê dibe em tiştekî naxwazin êdî dewlet û vîjdanê xwe heger tiştekî da Kurda wê bidin li vir de û li wê de di hinek ciya û li hinek programa dibêjin ser mesela ziman hinek tişta daxwaz dikin dibên astengiyê pêşiya zimanê zikmakî Kurdî divê ji ortê rabe divê ew yani desthilatdariya herêman bihêz bibe divê nexweş destêgirtiyên nexweş ji hefsê derkevin divê şert û mercên Abdullah Öcalan xweş bibe ku bikare bi serokatiyê ji vê pêvajoyê re bike û pêvajoya piştî rawestandina çeka jî her bi wî hawî dibe serokatiya wî de berdewam bibe evana jî bazarî ne ba em li ser vêya jî li hev kirin wexta ku em li dewletê li beyanê dewletê de nerin
او جي همان عين تشتا دبيجن يعني دي هنك وهنك تش بفن امي بفن مجلسه وخياي اف دنافا بارتيين تركاجي ديفان بارتيين مزن جغيني چند بارتيين بچو كو او جي يعني مارجينالن يعني دولتي اللي هفكري السربية يعني سربان تشتا اجاري اف بخوره چتین پیوست وقت جزو تفگرها باکر کردستانی آنتوی yani ve pevajoy ciddi şirove bike u encama jeder bike ev xeteriyekî esasî bixwertîne ve hêza PKK hêzekî mezin li Bakurê Kurdistanê divê em vêya qebûl bikin. Xelk civata Bakurê Kurdistanê yani ez wanî difikirim belkî hinek henin di nava PKK de insanê welatperwer insanê Kurdistanî henin û daxwazên wan ji PKK jî cudatir in lê kerhen di nava PKK de ne lê bi piranî ez bawer dikim ku li gor daxwaz û em bêjin kiryarên PKK civatêk hatiye hunandin û li gor wê jî ev pêvajo wê berdewam bibe û dikare pêşiya tevgera Bakurê Kurdistanê a netewî demokratîk pêşiya wê bi awayekî bêgirtin asteng bibe yani mesela ez dibînim ku heger eva tevgera Bakurê Kurdistanê a netewî karibin xwe bigihînin hêzên sivîl komeleyên demokratîk bi wan re pêwendiya dînin lê xuyayê ewana nêzî vê tevgerênin nêzî vê helwestênin ev jî rê me dide ku divê em bêtir xwe bidin hev bêtir yekîtiya xwe çê bikin û li ser vî bingehî herin nava xelkê û ji xelkê re vê rastiyê bêjinî êdî xelk dimînin ka wê çi helwestê dînin ev pêvajo jî wê hînê dem wê bikşîn yani wer demekî Kurd ev pêvajo bi dawî nayê ev pêvajo wê bikşînin çend sala ji xwe dewleta Türk Erdogan serokê wê pir vekirî got em ji Başûrê Kurdistanê dernakevin heya 5 sala heya ku em garantî bikin ku tehdîtê xeteriyek li ser me tuneyî li ser Rojavayê Kurdistanê gelek plana çê dikin ew divê Bakurê Kurdistanê nemaze bi tevgerên beşên Kurdistanê dinê re li ser van mesela ciddî pêwendiya dînin bame lê berê di nava xwe de yekîtiyekî hevkariyekî çê bikin îro pêvajo ew ê heger vêya neke wê her alî wenda bikin bame lê dervayê wê na evek heye ev hem biryara Kongra belavkirina PKK da jî û hem beyanê ew ê da jî û li ser gelek şîrove ew ê dikin ku ev ê mesele şîlov bibe zelal nebe gengeşe û münaqeşa wê di rojevê de tim bimîne hem ev ê demajiyekî gelek dirêj ji bo çekdanîn û dan û sandin û cî balakirin û nebalakirinê wan guftûgoya rojevê bê dagirtin hem aliyetê da jî ev mesela ew ê yani tiştê ku di nava vê meselê de tune jî bide münaqeşekirin ji bo şîlov be zelal nebe mesela Lozanê avetin ortaya mesela ziman avetin ortaya mesela nizanim perşendinê avetin ortaya mesela yani gelek tiştên ku di vê demajwe hanê de yani vê pêvajo re têkildar an netêkildar gelek tişt münaqeşe dikin ku di nava wan da wekte jî got tiştekî ew ê tune ji xwe Abdullah Öcalan dibêje yani em viya naxwazin evan xwesteka tiştên ne rastin tiştên ne rê ne ne ku em naxwazin dibe ne li rê ne gerek neyên xwestin yani kesî neyne ziman yani dû warî da ewana pêşiya têkoşîna Kurdên dinya jî Kurdên ku Kurdistanê de tişt parêzin bêgirtinê kes wana münaqeşe neke lê bêguman em partî rêxistinên ku li Kurdistana Bakur hene yani ewana
بچک گران تفدیگارن حیان و گران تفدیگارن در گرانیا gerek rexistin Kurdistani hem bişekî geş bir. Yani ji ber ku niha danûsandinê İranê mesela atomê, mesela Rojhelat, mesela Sûriye bûyerê nû derdkevin rojevê evana hemî hêviya me nasekirin yani hêviya tevgera Kurd nasekirin merv hêvî dike ku ê birêxistinin û ê nebirêxistinin karibin gavekî pêşdattir ew bikin yani sîwanekî çêkin. Lê xwanê ev dema bûrî hefta çûyî mesela civînekî ê aliyê derdora dem partiyê ku civînekî din organize kirin. Gazî hemî dezgehên sêfîl û ew ê şûn têkiliyê wan bemiyar hene. Yani bandorekî gelek berfira heye. Gelek aliya civandin ku wek rojevê da tiştekî nû derxin ortê li pêşiya ew ê karibin bigirin ku PKK'yekî li derve wana berfire li Kurdistanê çêne be. Yani wîya şîro ve şîlo bikin. Em hêvî dikin ku di warî da em Kurdên dinê Kurdên ku statûyekî dixwazin Kurdistanî ne doza Kurd Kurdistanê ya neteweyî din pêş şekî lester te bigerin em karibin xwe bigîjînin hemî alî û deverên Kurda ku rêw rêbazekî nû derxin pêş dengê Kurda bilind bikin di nava van münaqeşe û gengeşiyên vala da em nefetçin. Ew jî aliyekî dinê meseleyê. Yani ez dixwazim servana çend gotina bêjim ba me her du alî jî ji bingehên xwe ditirsin. Yani hem devlet şu devletê ecûbeyekî milletekî ecûbeyek ava kiriye ku nikare êdî çipên gavekî hebekî pêş ver û demokrat bavê jî tu dibînî millet li hember li dij disekinî. Lê bêguman yani hêza siyasî, sinifa siyasî a devletê yani dikare evî milletî pir rehet têxe hîzayê û wan îqna jî bike. Lê deng henin, dengê nerazîbûnên henin. Devlet jî li gor vêya her dibêje terör, me terör bidawiyanî, tu tiştekî tune ye, me vana teslêm girtin, tu daxwazê wan jî tunin, vay serokê wan vekirî dibêjin, vay beyana wan xuya ye. Xuya ye hinek tişt devletê de bivene. Yani wexta ku tu destê xwe hema navê wê jî bêje ew devlet ji bo xwe vêya xeteriyê bi nav dike. Yek ji wana jî bêguman peymana Lozanê. Çünkü peymana Lozanê tapoya devleta Türk e. Heger tu vê tapoyê perçekî wê jê bike tu wê bipe yani em bêjinê hinek tiştê wê jê ji nav derxe ew peyman dê ne wek xwe bimîne wê hebekî bêguherîn ya jî têk dere. Ba me ji xwe têk çûye yani Başûrê Kurdistanê pêvejoya Başûrê Kurdistanê pêvejoya a Rojavayê Kurdistanê evê peymanê têk biriye ew peyman wek berê nikare berdewam bibe. Lê her Türk dibêjin ev tapoya me ye û ev vêya bive ye ku yek destê xwe bide. Lê di eslê xwe de PKK li hember Lozanê tu tiştekî wê tune ye. Tu tiştekî wê tune. Hiç yek tenê heye dibêje Kürt wek bi Tirkî dibêjin ötekîleştirme êdinîkirin yani bi vî rengî dibêje Lozan xeterî anîye, înkar anîye, Kurd înkar kirine ev yani bira Kurd hebin şod anha devlet dibê Kurd henin. Yani ez dixwazim vêya bêjim niha wextê dibêje otonomî na û federasyon na û tiştekî na li Lozan tekilî pêra hebe. Herê yani tu tiştekî ji çêkê naxwazin normal yani PKK bi helwesta xwe bi teoriya xwe tiştekî naxwazin. Mesela pir vekirî dibêjin yani em bêjin Murat Karayîlan pir derket dibêje ev dîlaneke ba xelkê dike dibê werin vêr dîlanê ev dîlana demokrasiyê ye, dîlana azadiyê ye, dîlana welatekî hevbeş ya konfederalizma demokratîk e.
ایجا دوی خلق بزانه به کنفدرالیزم دموکراتیک چیه ولات هفبش چیه دموکراسیا کو او دخوازن چیه اوانا گش برسن لباکور کردستانین این آلوز کرینن این دوزا کرد و کردستانی آلوز دکن ایرو بیانا پکه آکو خفسخ کریه تشتكي تندبج ببيفاجويك نهاتن بتيجهك نهدر كتن هولي دبيجن سوسياليزما نتوى دولتي نا يعني وقتاقم سوسياليزما نتوى دولتي چي وكرال سوسياليزم از دبينم چونكي اوانا قش نتو دولت بوني هاتن افاكرن دبنگا هاويد سوسياليزم هات افاكرن اوجي بغلطي بالداوي هات چه نبو لي دبين سوسياليزما جواكا ديمقراطيكم تخاز اوجي تشتكي نه لسر کنفدرالیزما دموکراتیک زیده کرنه ادی و دبن و سیوانا ایدئولوژیک آکو نه درکتیه سوسیالیزما جواکا دموکراتیک اوه به چرچوه ده دوزا کرد و کردستانی بهتر و بخوازن شوری بکن و با آمد دست بکرنه جی اف ایجاره دمینی لسر تفگرا باکور کردستانی آنتوی اوی چه بکن یعنی ام ایدی خلق جی دزانین با آمه لی خلق هنن که ام ویا پروکری جی بیجنه که تشکی وشارتی جی تنگی آنها پکه جسي بشا بيكتي بشي يكم او سروكي وينن او ايكو فيا كارب فيا بريد بن ايديولوجيا وينن و بسروكات يا عبد الله اجالان شخو دولتي عبد الله اجالان درخص بيش و بكك وفاني دنيا صفر كر عبد الله اجالان جي رسمي بدولتي الكاردكي وهاجر روجك روجا عبد الله اجالان لغور دولتي بينغاف نابيجي تباور بك ودولة غروبك دشي عبد الله اجالان جي دربخ و بكك برا هفدو بده جبو فياشي يعني عبد الله اجالان نكارج جزجياج خطا دولتي دركف اف ايدي پرفكري بوي ايدي مايه او غروبات دوم اكو يعني بشي سيا اي دوم افاني كوش خورد بيجن ام روجنامافانن سروكي كوملانن سروكي بارتيانن سروكن اي هفبشن اي بارتيانن اي جروبانن چزانم اي دبن هنك جوان دبن ملت وكيلي هنك جوان دبن بلدي رئيسي دعسلي خوتي تو يعني هيزكي وان فلان بيفان تنيه يعني بس لدوفي بارتيه درن افياجي اف بارتيجي تشتي خوش بيشكشي وعندك و وانا لدو خواه بجي دبن افانا جي بشا يكم اي سروكاتيا PKK بيتر PKK'linin و تبي ميكوتا جي نكاري فاناش بارتيه بقاتينن جي PKK بقاتينن اي سيسيا بشا مزنه يعني خلقن كردن ولات پرورن جان فیدانن انسانیت گهشتی جی دناوانده هنن براستی وانا بهتر منفعتا خناب نانرن هنک جارا بگو من جبو کار جبو وکی دنیا هنک منفعتی وان جتید هنز نابیجم هشتننن لی بهترین وان کردن ولات پرورن و باور دکن کو PKK براستی و هنک تشتا بکی yani بفيهاوي اف جي جماهيركي جلكي مزن لهر چار بشه كردستاني هنن اف خطريا مزن جي اوان كسا دوي تفگرا باكور كردستاني بري خو بده في بشه سيم كو اساسي ام پيوندي خو بوار دينن و ام نهلن كو اوه مريديتيا بيكو سؤال بك بيكو برس بك بيكو بنرخينه هما اريبك وبدو دوفي تفقرا كو براستيش باكور كردستان ره جنتوا كرد ره تو دست كفتيان بدست نخستيه و ناخوزش
ev jî xeteriye ki divê yani tevgera Bakurê Kurdistanê veya bibînin bame. Merekar li ser van tişta gelekî zêde binirxînin bi rastî van rojên dawîn gelek ji aliyê demê ji aliyê em bêjin PKK bi xwe serkirdayetiya wê ê dewletên ê ku ewan profesör û jurnalîst û nizanim nivîskarên Türk gelek têgeh û münaqeşeyan dikin evana divê em bala xwe bidin vana jî vana belasebeb eviyan van têgeha münaqeşe nakin her yek sersedemekî wan heye em divê vana jî bibînin li gor vana jî helwestekê bigirin û yekîtiya xwe karibin bihêz bikin wekî din tiriya me tune. Lê zelala vê hefteya pêşa me ez bawer dikim gelek tişt wê hinekî zelaltir bibin. Yani hem warê tevgera Kurdan da hem ê Kurdistanî û hem wekî dinê wê piçekî zelaltir bin û guftuguyên ku li Tirkiye jî dibin her ku diçin yani tişt bin perdê de namîne her ku diçe bêtir zelal dibe. Yani ev danûsa nû gengeşiya û pirs û pirskirêk wê zelaltir bibin em rehetire ew bikin. Hem ya encamê van civînên ku hene encamê wan jî ji me re piçekî zelaltir be ku em karibin pêşiya xwe zelaltir bînin wek gelê Kurd. Bak Baran ez xwazim yani mecala de jî bahs kir ew programa meydin li ser evê destpêkanê civîna destpêkanê yani nizanim way tabî werxwestinê ku ji beşên xuyayî beşên partiya wê kêm bejdar bibin werxuya dike bira ferq nake lê mesele li wê derê ew daxwazên ku kesên bejdar dibin daxwaziya hevkariyekî a netewî divê li wê derê pir bi zelalî bê münaqeşekirin encamek ji vê ya derkeve êvîdarim yani ev encamek jê derkeve heger ewan kesên beşdar dibin wek te jî got însanên nûh bin kesayetiyên nûh bin kesayetiyê ku xera nekirin û ava nekirin xera nekirin û ava nekirinin ji wan kesa bêtir bin belkî karibin hinek tişta mere karibin bi dest bixe lê dîsa heger wek her civînê ew civîn jî li wê derê münaqeşe bive û bes bê axaftin çünkü li Bakurê Kurdistanê Kurd ji axaftinê re pir jê hatînin lê ji çi dibêje ji kiryaran re mixabin ne diwê astê de asta ku ew diaxivin ji ber vêya jî divê ev civîn bive asta a praktîkê ne asta tenê axaftinê û herin mala xwe wek civînên din ev gelekî giring e û civînên her ew ê peseke û pak û çi dibêjin PPDK û erê evana jî yani divê vê meseleyê ciddî bigirin ya wê bikin ya wê nekin yani bi vî havî berdewamkirin bi rastî hem ji bo Kurdan nerast e û hem jî ji bo van tevgera bi xwe jî nerast e ew ê jî bi xwe wenda bikin divê pêvejoyê de yani divê ciddî evan partîna li xwe vereqilin li xwe vegerin bêjin yani em çi dikin yani anha ew ê peseke çi bike ew ê pak peveke wê çi bike bi serê xwe yani pedeke wê bi serê xwe çi bike Bravo divê hûn rastiya xwe bibînin em van partiyê ku henin divê em rastiya xwe bibînin rastiya xwe bi vê civata ku îro em tê de kar dikin em bibînin ev civat ne wê civata ku berî 30 sal 40 sal 50 salî ye ev civat bûyî civatekî tenê esil Kurd menfaetê wan tê de henin wekî civat herkes bi awayekî din li vê meselê mêze dike li vê derê de perepir rolekî giring dilîzin kariyer rolekî giring dilîze yani Kurd divê bi awayekî din li vê meselê mêze bikin ji bo çin xort nayên cem we ciwan nayên cem we jin nayên cem we kanî ev cemahîr li ku derê ji bo çi nayên cem me birayê me
جبر فياشي دبي ام قاربا خبدن هبدو باواكي باواكي دني بفكرن نتني هما غروبا ما هبو بس واز دوام بكم بفيهاوي افشي وتفايدش تكسيرن نج اما ذكري نافيان بيجم نج ويش بيوكير بينن نج قد بيرتينن نج بس كيرتينن نج حق باريرتينن هيش نين اواي هفالين واني دنيا بگورن دشو اواي بانسياتيفا دموك چد بيجن دم konferansa yekîtiya demokratîk ku nih avakirin wekte jîvê bîskê bahs kir ev nerîna PWK esasî yanî naveroka vê tevgerê naveroka vê yekîtiya ku kirin vê însiyatîfê berî 2 sala û heya niha PWK vêya binivîskî ji raya giştî re dibêje خواستک نتدا خواستک نتدا Na dervî xwesteka ez naveroka Ha. yani hunandina wê dibêjim ev hunandina wê bi rastî seda sed wek ku PWK ji raya giştî re îlan dikir ewan tişta ew hunandin kirîne eşîrin gundînin karkerin xwendevanin partiyên siyasînin komereyên siyasînin komeleyên demokratîkin sivîlin yani em me tiştekî wanî partiya Welatparêzên Kurdistan ev 2 salê li ser vê xebatê dike û dibe ji we re em vî tiştî bi hev re bikin lê aliyê dinê yani bi a mivaya hînê jî ciddî nehatiye girtin ez dikarim bêjim ji vana gişa jî destpêkanê veya ciddî girtin yani ha ew êdî têr nakin ew meselakî dinê ye hêvîdarim êdî ew têr bikin bi vê konferansa xwe jî rê bidin yani vî tiştî em veya hêvî dikin û daxwaza me îş yani lê divê em êdî ciddî bifikirin birayîm yani bi rastî em kumê xwe dînin ber xwe û bikin yani vî tiştî nabe bes e Mühim mixabin em jî şikayet dikin em jî di televizyonê em jî şikayet dikin divê em jî bikin yani sernavê çarpemediya jî em ji dil û can piştgirî didin bêgu hêvîdarin gavekî zûtir bingehekî firatir ava bibe ji ber ku karibin daxwazên netewa Kurd milletê Kurd bidin pêş û ji bo wê karibin têkevin nava têkoşinê dengê Kurd û Kurdistaniyan bigîjin hevûdû pêngavekî wê gelek pîroz be em ji dil û can piştgiriya wê dikin û hêvîdarin çi destê me bêjî warê ew ê da em ligelin wextê me ew ê dibîne em bi kurtayî piçekî behsa ev bûyer û kiryar û danûstandinê ku çê dibin bandora wan li ser pêşeroja Kurdistanê aliyê erenîm ne nîva girîng e bi Kurd ve jî em hinkî behsa wan bikin mesela yek jê em dibînin mesela İranê û dewletên Ewropa û Amerîka ev danûstandinê wan vê dawiyê germ dibin yani alîkî da İsraîl ji bo parastina xwe zorê dide ku İran ji bo wan ew mîme İran negîje çekê atomî lê aliyê dirê da jî ev te nine İran berevajiyê İslamiya Sunî a radikal İslamiya Şia radikal diparêze ev jî evekî em metirsiyekî mezin e ev danûstandinên atomê da ku danûstandinê me ku qasê ku em dibînin İran heya niha li hember bûyerên dunyayê dewletên ew ê tiştê ku nikaribe xwe zû zû têwernade yani rast têwernade lê nêrînên Kurdên me yên Rojhilat bi gelemperiya divê wextê tengasî çê be İran hemî tiştê wê qebûl bike bêje erê ji bo êrişekî neyê ser û İranê êrişekî eger taybet were ser İranê İran ji bo perçebûniyê ji dewletên dinya asantir e pêkhateyên wê ewa wê va lê ev danûstandinên ku ew ê Amerîka em dizanin Trump bi hewekî gelek stratejîkekî nû tevdîgera li dunyayê yani hem rojhilata navîn da hem navnetewî da gelek gotinê tûj dike gelek gotinên ku asan we wê em li hevdû tên we em tên berhevdû tiştekî nabe û filan bêban dike lê kiryarê da nexwaniye çawa tev bigere
ev jî hem dostê wan û hem dijminê wan tevda di nava evekî de yani şikekî û sergêjiyê de dibewtîne li heyan ha politika kutika jî mêrik ser keftiye yani tiştê ku dixwaze evkera xwe ya rojhilata navên da jî û evê da jî serkeftiye. Ev mesela Ukrayna evê da dîsa bazar ser rojhilata navîn e yani tenê Ukraynanın e Ewropa'nın e ew danûsandina jî xwaneye yani em dibînin çekî Tirk di vê meselê da wek rolekî distînin yani tunum ya çiş Tirka distîne ku rolekî wiha zêde de Tirka mesela NATO civîna wê Tirkiye çêkirin ev civînekî neresmî be jî civîna ew ye danûsandinên Ukrayna ew ê li Tirkiye çêkirin û piştî wî mesela Amerîka mesela Sûriyê de got min piştê bi Erdogan û Kralê Siûdiyê re peyvîne min biryarê sendin astengiyên ser Sûriye dan alî lê bazarekî ku ji Sûriyê çi xwestiye zelal nekirin. Yani Sûriye çi xwestiye tamam hinkî tiştên wiha berdevkî gotin lê Amerîka di vê naberê da jî ne behsa kişandina xwe dike ji Sûriyê ji Iraqê jî behsa kişandina xwe nake ku her kesî hêvî dikirin Trump û vekşe û aliyê dinê da jî evê da bi Sûriyê re danûstandinekî gelek germ kirin yani serokê Amerîka rasterast bi Ehmedî Şerer re rûnişt evana bandorê dikin. Aliyê dinê ev disê rojberê dobû wezîrên parastinê Sûriyê dibê me hemî çekdarên grûpên çekdarê ev ê binê ewa wezaretê da gîştandiye hebûdû lê behsa hinekî pêkhateyan dibê kêm hene me wex daye wan nede roja berê da hikûmeta Sûriyê an heteşe li hukm rûdinê lê heyana ji bo pêkhateyan biryarekî kiryarekî çavvekirî ku me re bêjim nehatiye rojevê evana hemî me tirsîne yani alîkî me tirsîne lê alîkî da jî ew hêza navneteweyî parastina pêkhateyan li Sûriyê daxwaz dike û rojhilat jî germayekî wiha zêde dijî Îranê di nava pêkhateyên Îranê da berbiçav nexwaniye nizan divan were de agadarî li cem te çi hene nizanim Yani tabii em hinekî demekî wiha ew ê da em vana piçekî wiha bi kurtayî ji temaşevanan re bînin ziman ku berama harbin dawî bînin. Yani yek jê ew Trump tiştxwastin ji Sûrî tiştxwast yek ji wana jî herî muhîm ku beşdarî peymana a çi dibêjin a dawî de çi dibêjin a ku İsraîl kîjanî a li Siûdiye çêbû ew civîna wanê Siûdiye tiştê ku ji Golanî xwest got divê hûn beşdarî wê peymanê bivin peymana İsraîl bi dewletê Ereban re û ew li hember İsraîl divê İbrahîmî İbrahîmî û divê hûn wan çekdarên ê biyanî derbixin ji wê derê divê ev ya dewletekî em bêjin berê xwe bidivan kêmnetewa û nizanim pêkhateyên Sûriyê wana jî heqê wan hebin wana jî beşdarî nava hikûmetê bin ne tenê bi wî hema bêqebûl kirin hinî tiştê wiha xwestin bêguman lê ez vêya dibêjim yanî hem Amerîka dizane hem jî ev hêzên navneteweyî ê global vê meselê pir xweş dizanin rojhilata navberast ew ê bêguher bivî havî namiş ha îro dibe hinê tişt asteng bin ba ame astengiyên sereke li dijî vê li hember wek asteng li hember vê guherîna a ku hêzên navneteweyî dixwazin li rojhilata navberast bikin dewleta Tirk û Îran e wexta ku me re vana dibînin bêguman evan hêzên navneteweyî bêyî wan jî nikarin hemî tiştî bikin yanî carna bi wan re lehev dikin carna dijî wanin carna li gor menfaetê wan kar dikin carna jî dijî menfaetê wanin
ev pêvajoyeke ev pêvajoyê bivî hawî berdewam bibe ha divê pêvajoyê de Kurd esasen û Kurd wê xwe çawa karibin îfade bikin û mafê xwe bi dest bixin li vê derê a esasî ev e bi amil Rojavayê Kurdistanê pêngavekî esasî hat avêtin lê heta niha encamek ji vê pêngavê nehat derketin ev jî metirsiyekê bixortîne ji bo çi ev divê Kurd li ser vêya rawestin û bibînin yani ji bo çi heta niha encamek ji vê civînê nehat derxistin ji vê konferansê encam hat derxistin wek nerên hatin û bela kirin lê ka encamê wê ê di jiyanê de hat yani çi bû çi derket ew nexuyaye heta niha mesela digotin em ê komisyonekê çê bikin a vêya a yekê hevbeş ew hiç nehatiye ava kirin yani hinek tiştenin bincil dimînin nayên münaqeşe kirin em zanin li pêş perda ev vêya tê münaqeşe kirin lê hinek henin ku ji vêya dibin asteng naxwazin ev vêya bi ser bikeve divê Kurd vêya bibînin heger em tenê ji Rojavayê Kurdistanê ribêhêlin bêguman ne tenê ew in yani hêzên navnetewî jî henin hêzên dereke perin û dervî wan jî hêzê Kurdistanî jî henin wek Başûrê Kurdistanê yek ji wana ku di navê îşî denin lê xuyayê pêşiya van astengan nikarin bibirin ev vêya pir girîng e divê li Rojavayê Kurdistanê astengiyê pêşiya vê avakirina vê komisyonê a hevbeş divê ji ortê rabe divê ev vêya bê avakirin zû bê avakirin û gav ji van tişta ji daxwazên xwe paş de navêjin hêzên leşkerî di destê xwe dibêhêlin mesela tê gotin ku di van roja de berî du roja herhalde xuyayê li ser mesela destûrê SDG û HTŞ behev re yani Golanî û Mazlum Abdî li ser mesela destûrê civînek çêkirin weya behev re sohbete kirin ev xelet e divê vêya neyê kirin divê êdî esker eskeriya xwe bizanibe siyaset siyaseta xwe bizanibe madem ki hêzekî hevbeş wê bê ava kirin madem ki konferansek çêbû û daxwazên konferansê bi zelalî hat eşkere kirin divê êdî ew komisyon çêbive ew komisyon muhetabê hem destûrê hem daxwazên Kurda hem jî daxwazên pêkhateyên tevaya Sûrî bin Kurd li vê derê derkevin pêş Kurd hêzekî esasî ne li Sûriye divê vê hêza xwe derxin pêş bibînin yani xelq bibînin yani ji aliyedinê jî di hêzên navnetewî bi rastî jî li pişta Kurdanin yani tamam wek Kurd dixwazin hemî tişt wê ne li gor daxwazê wan be lê hêzên navnetewî êdî wan tenê jî bernadin divê êdî vê baweriya xwe jî ne tenê wan baweriya xwe bi xwe jî bînin yani heger yekîtiyekî xurt bê ava kirin heger daxwazên esasî bibine wê van tişta jî pêk bên yani biran divê netirsin lê astengiyên îdeolojîk in astengiyê tişkî din ez tiştê bahs dikim ew astengîna astengiyên ê nexuyayînin ê nehênînin divê wana derkevin eşkere bibin ji raya giştî re Astengî herî mezin çi ne astengî herî mezin em Kurd xwe bixwe yani alîya dijmin hêlome nabe lê em Kurd xwe bixwe nêzdîkbûniya me û têkiliyên me û hevkariyên me zeîf e ya jî neş dilaye aynî ez wê dibêjim aynî ez wê dibêjim yani tu rast dibêjî lê ez dibêjim aliyekî din pir giranî li aliyekî yani hinek henin divê ji vê hevkarî û ji vê yekrêziya Rojavayê Kurdistanê nerazînin jê nexweşin mirûzê wan daliqandînin û em bêjin li ber ketinin wek tiştekî xwe mezin wan dakirinin li hember vêya radiwestin dibin rê bi awayekî din bi dizî
بگەنیکی ئەوان تشتا دکن ینی ئەڤەیە divê ji raya giştî û nemaze en kesê û evan tevgerên ê serbixwe ê ku ne di her du aliya denin ronakbîrên rewşenbîrên ku dibên em rewşenbîrên her ro derdikevin pêşiya raya giştî divê van tişta eşkere bikin divê li hember van tişta bin yanî heger veya nekin yanî êdî ewan tişta hêdî wê zerarê bidin mesela yek zerar dayê heta niha ev komisyon nehatiye ava kirin ev zerarekî mezin e darbeyekî mezin e li vê çîkê li vê civînê bame bêhurmetî li hember vê civînê li hember xelqê yanî Başûrê Rojavayê Kurdistanê hemû aliyên siyasî ronakbîr û sivîl giş beşdarî vêya bûn bi hev re biryarek dan ev pir muhîm e ji aliyê dinê de İran te behsa İranê kir keko İran baskê wê hatiye şikandin lê İran li rojhilata naverast hêzekî esasî ye hêzekî xurt e bi çekên xwe bi derdora xwe bi pêwendiyê xwe xurt e û we rehet jî nayê kirin bi amê hem İsraîl hem Amerîka rasterast İranê naxwazin yanî bi awayekî leşkerî îro hicûmê wê bikin sedemê esasî jî ne ku ji İranê tirs heye ya jî nikarin şer bikin şerê İranê bikin ya jî wê İran di ber xwe bide wê bikaribin tiştê şerekî zêde berfireh bikin na çünkü li İranê ji bilî Kurda û Belûciya hêzekî muxalif karibin desthilatdariyê di destê xwe de bigire li İranê tuneyê û hetanî bi demek dûr û dirêj jî ku evî tişta ew ê berdewam bike gelekî zelal xuya dike esas ev e yanî wê Amerîka îro evê desthilatdariya İslamî çû wê kî bên ser tunene kes tuneyê hay yek nûçeyekî din jî heye ew jî divê bere bêje em pîroz bikin lê nizanim çi qeys rast û çi qeys wê bicî bive Belûciyên Pakistanê serxwebûna xwe îlan kirin ev jî nûçeyekî nûh bû wek Kurd em yanî serkeftinê ji wan dixwazin hêvî dikin ku dunya wan qebûl bike lêwer xuyayê divê şertê îro de ew ê zehmet be lê hêvîdarim di ber xwe bidin qet nebijî bive sedemê federasyonekê li Pakistanê yani em hatin dawiya berlama xwe li rewşa Belûciya ji Kurda pir xirabtir e yani hem warê avorî hem warê rewşa civakî da rewşekî gelek aloz û dijwar da dijîn û em ê vîdarin nûçe rast be û em ê vîdarin Belûcî jî ji wê bindestiyê û rebeniyê rizgar bibin em pêkêv xweş dibin gelê temaşevanên birûmet vê heftê jî em gihîştin dawiya berlama xwe li gorî dema ku me daye pêşxwe ancak me karibû ew çend şîrove bikin ji bo temaşevanan heya heftekî dî bêhêviya xeberên xweştir bêhêviya bûyerên serkeftîtir bi xêr û xweşî bimînin mala we ava xêr xweşî bimînin serçawa